Ji Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî nû ji bernameya Rojbaş Kurdistan em li pêşberî we ne. Di xeleka xwe ya îro de balê dikişînin li ser du mijaran. Yekemîn mijara me ew e girêdaye efsaneyekê ye ku tiştekî pir dîrokî ye. Gerek bû di nava rojên me, xebatên me, bernameyên me, klîp û hunera me de ew tiştê dîrokî, ew evîna dîrokî êdî têkeve nava rojeva me de, bibe klîpek, bibe wekî kurte klîpekî yan jî kurte filimekî li ser wê were çêkirin ku bi giştî di nava zêdetirî 15 deqeyan de ew yeka hanê were nirxandin, kurt û bi kurt û kurmancî wekî ku dibêjin ew evîna hanê were nirxandin, ew jî evîna Derwêş û Edûlê ye. Klîpek derbarê wê de ji alî Hunergeha Welat hatiye çêkirin. Me jî xwest di riya bernameya xwe wekî mijarekî sereke îro balê bikişînin li ser. Em bi hev re nas bikin ev klîpa hanê bi çi rê û rêbazî hatiye çêkirin, di nava çi qwêse zor û zehmetî hatin jiyankirin heta ku ev berhem hate derxistin. Pê re pê re jî em bi hev re nas dikin ku yekemîn armanc, yekemîn erk û misyonê her mirovekî çi ye ku bi wî barê han rabe tiştên wisa têxe nava rojeva xwe de, di riya klîpekê de kêm zêde were belavkirin. Bi hev re vê mijara xwe yekemîn nas dikin. Mijara me yê duyemîn jî girêdayî karê helbestvaniyê ye. Helbestvanekî pir hêja bi temenê xwe mezin jî dibe mêvanê bernameya me. Lê mijara xwe yekemîn em ji wer bidin guftûgokirin. Her wiha mêvanê xwe ji bona wê nas bikin. Mêvanê me yekemîn Şêrwan Mele ye, tu bi xwe jî lîstikvanekî sereke di klîpa Evîna Derwêş û Edûlê de û lîstikvan e bi rengê giştî li Rojavayê Kurdistanê ji bo we dibêjin roj baş. Roj baş. Hûn çawa rewşa we çi ye? Spas, spas dikim. Gelekî spas. Roj baş ji bo we, ji bo Stêr TV, ji bo hemû temaşevanê gel me temaşe dikin û guhdar dikin. Gelekî spas. Mêvana me duyemîn jî Înana Kinco ye. Tu bi xwe jî dansger e û tu bi xwe jî rolekî xwe yî sereke di vê klîpa hanê di alî dansê de dilîze. Ji bo we jî dibêjin roj baş. Roj baş bo we jî. Hûn çawa rewşa we çi ye? Em baş in spas. Gelekî spas dikin. Şêrwan destpêkê em ji we dest pê dikin. Me got tu bi xwe lîstikvanê sereke ye, tu rola Derwêş di klîpê de dilîze. Wekî destpêk piştî ku berhema we ya klîpê bi rengekî rasterast hate belavkirin li ser torên medya civakî, bi dehezara însan jî ew klîpa hanê temaşe kirin. Wekî destpêk tu bi xwe dema ku te li klîpê bi giştî lê nerî, nerîna te yî destpêkê ku te lê neriye hestê te çi bû mînak, te bi xwe jî hestekî çawa jiyan kir di wan kêliyê hanê de? Bi rastî ji bo destana Derwêş Ebdî û Edûl yanî mero kar yanî wî qaskî bi gotina mero nikar îfadayê bide yanî ji ber ku destanek qehremaniyek mezin tê dihatî kirin hezkirinek mezin tê dihatî kirin yanî mero gotina nikar wilo qaskî îfadayê bide mero tim haydar e gi mero kêmaniyê di heqê vê destanê bike. Bi rastî ji bo vê destana Derwêş Ebdî û Edûlê Karekî pir giran yanî ji ber ku karekî dîrokî ye, karekî westandin jê lazim e, ji aliyê her tiştî de ji aliyê lêkolînê gihatî lêkolîn jê lazim in, tiştên dîrokî ne, gerek mero haydar be. Weke ji bo min ji bo rola sereke ya me bêjin derwêş Bi rastî ji min gelkî giran yanî û ji alîkî de ez ez bextewar im yanî şansê min jî heyî ez rolek wilo rajê me. Ji alîkî de mirov bi hurmet nêzîkî vê rolê dibe. Ez spasiya her kesî dikim gi hiştin û derfet da me ku em rajin rolek wilo ku ku min karibin layiqî rolekî wilo destana Kurda de hatî naskirin bi ser qehremanî û ser hezkirinê. Yanî wextê ez hatim pêşniyarkirin ji bo vê rolê ez pir bi giranî nêzîkî vê rolê bûm. Ji ber ku çîrok li ser hene, gelek nerîn li ser hene, heta rêberê netewî jî Rêber Apo pir behsa Derwêşê Ebdî kiriye û behsa qehremaniya wê kiriye û behsa Isqata wê nî gir roja îro dibe. Ez pir bi hestiyarî û bi hurmet nêzîkî vê rolê bûm û yanî wek dibêjin gelek lîkolî me li ser kesayetê kir. Gelo kesekî qehreman wek Derwêş meşa wî çawa yê, awirî wî çawa yê, hezkirina wî çawa yê, soza gi dide gi tevlî şer bibe çawa yê. Ev lêkolînana giş hat kirin û û bi ziravî yanî ez karim. Vî tiştî bêjim. Kurtasî bêjim. Belê. Em werin cuma înana ez wê bipirsim. Beriya ku em derbasî hûrguliyên yên amadekirina vê klîpa hanê, perwerde û dans û her wekî din bike, destpêkê tu wekî jinekê, jinekî ji Rojavayê Kurdistanê tu bi xwe jî kar û xebatên hunerê dike, dansger bi xwe xebatekî bêguman pir mezin e û rolekî pir sereke di riya hunerê û çand û hunerê de digire. Destpêkê wisa jinekî di wî milê hanê de hunermend e. Dema te ev klîp bi giştî di nava wan deqeyê hanê de te temaşe kir, te çawa dît? Nerîna te destpêkê ji bona wê çi bû? Rastî ez pir kêfxweş bûm ku ez jî yanî min tê di kar kir di destana a Evîna Derwêş û Edûlê. Dema min dît temaşe kir ez pir kêfxweş bûm. Ji alî reng, ji alî beshela dansê, ji alî şanogertiyê pir xweş bû. Hestekî cuda hat min rastî ji ber karekî nû bû ji bo min. Çawa karekî nû ne tenê dans bû yanî şanogertî jî tê de hebû. Meselen ne tenê tê biçe here were rû tê de hebû lazim pir şanogeriyê bike. Zehmetî me destpêkê kişand ema baş derbas bû. Ez jî pir kêfxweş bûm. Cara yekemîn bû ji xwe karekî wisa hat ji bo min. Belê ew bû. Belê. Dema te lê temaşe kir, mesela ez bêjim ne wekî jinekê ku te rol tê de lîstiye. Jinekî normal. Te çawa dît? Ji bilî rola te. Yanî xwe bide alî di wê klîpa hanê de. Mesela te rola Şêrwan tê de dît, te di te rola jinên din de yên dansger be yan jî lîstikvan be. Rola kesayetên bi temenê xwe mezin jî tê de hebûn. Te mînak te wekî jinekî normal ne jinekî hunermend di wî milê hanê de te çawa dît? Gelekî baş tê dî ji ber rastî gelekî zehmet e ku tu vî karî jî bike wekî jinekî normal. Pir zehmetî em civakê dikişînin mesela. Hin kesên henin ev kar dikin nikarin wan ser meselen vî karî wek karê projeyê bikin mesela. Hinek henin pir dans zanin, hinek henin pir şano zanin dixwazin derkevin ser televîzyonê ema nikarin. Dema min jî temaşe kir mesele min xwest ew kesana jî têt beşdar bibane. Ji ber rastî heta niha civaka me jî gerek piçekî mesela xwe bidin pêş wek evê ku nas dikin mesela dansê şano netirsin jinê me netirsin xwe bidin pêş yanî tenê ev karê hunerî em ji bo civakê çê dikin ne tenê ji bo mesela kêfxweşiyê ku derbas bibe belê ew bû. Belê. Ka em ê biçin lê temaşe bikin. Lê bê guman vedigerin piştî ku em lê temaşe dikin bi hûrguliyên bêtir li ser vê klîpa hanê em ji we nas dikin. Lê temaşe dikin dubare vedigerin. Bînerê me ji xwe ev destana hanê amade ye. Em bi hev re biçin lê temaşe bikin. Hûn bi xwe jî lê binerin bê bi çi rêbaz bi çi rengekî xweş û pispor hatiye amadekirin bi hev re lê temaşe dikin. Bînerê me ji xwe em ji vê beşê xwe vegeriyan, em mijara xwe jî bi hev re berdewam dikin. Ji bo we destpêkê dibêjin destê we sax be, berhemekî pir xweşik e rastî. Şêrwan ez wê bipirsim. Yanî bêguman dema ku tiştekî wisa tê çêkirin wê beriya wê amadekarî pir hebin. Beriya wê xebat pir hebe. Nerîn wê hebe. Nerînên cuda jî îhtîmal hebe. Îhtîmal mesela hinek bêjin wisa dibe yan jî wisa nabe, ev cih dibe, ev cih nabe, bi vê rêbazî dibe, bi vî rêbazî nabe. Ji bona wê ez dixwazim van tefasîla hemû a ji te nas bikim. Fikre destpêkê çawa hat pêşinyarkirin? Heger ku agahiyê te bêguman derbarê wê de hebe, ev çend heyv in hûn di nava bibûre, di nav vê xebata hanê de hûn kar û xebat dikin û pê re pê re jî mesela we jiyanekî çawa di van heyvê hanê de jiya? Ji xwe min nav gotinê xwe jî got behsa lêkolînê kir yanî û tim jî hilbijartina mijar gelkî balkêş e û ne her kes karî jî her mijarî hilbijêre ji ber ku tiştin hene gelkî giran in yanî tiştin hene çîrok in ew destan destan in malê civakê ne û gelek gelek qonaxa jî derbas bûyî û gelek pîvanê wê jî hene yanî. Ji xwe kesê ge ev mijar hilbijart em ji wan bê destê we sax bin û ne her kes kar vî mijarî hilbijêre. Derhenerê me nê Delal Mamoste Şêro Hindê û Mamoste Mehmûd Berazî zû di lîkolînê wan li ser mijara Derwêşê Ebdî û Edûlê heye. Bi rastî wê destpêkê wek Rêzefilmekî ba yanî rêzefilmekî dirêj ba. Lê gorî şert û mercê li Rojava û li gorî derfetê me, imkanê me û û çîrokek wisa û destanek wisa gelek lêkolînên xurt jê lazim in û gelek lîstikvanên lazim in û gelek kadirekî xurt lazim yanî. Lê piştî lêkolîna û û ser çîrokê jî nas kirin. Di îtarê meselen klîpekê de yani tenê ji bo bo klîpekê 16 deqe 16 deqe û hinek yanî lêkolîn berfireh hatin kirin yanî li ser çîrokê bi çi rengî hatî gotin, li deşta Mêrdînê çilo hatî gotin, li Şingalê çawa hatî gotin, li Efrînê çawa hatî gotin. Heta ku karîbûn şiklekî bi vî rengî, bi vê vê astê derxin pêş yanî. Bi giştî ji bo amadekariya wê, hazirkirina wê ji xwe westandina geleka di vî karî de heye. Destpêkê me behsa mamostê me nî muzîkê û derhenerê xwe kir. Piştre hevalê me nî hêja ê dengbêj yanî Delîl Mîrsa silavê me ji bo wî jî hene. Di piştre wek bêjin Ekîb hatin çêkirin. Ekîba kastê hat çêkirin ji bo hilbijartina lîstikvana wekî din ji bo cil û berg, ji bo dîkor, em ê beşê me nî dîtbarî ê beserî yanî dalê her tiştî di hazirkirine baş jêr hat kirin. Ji xwe cara yekem jî me provê xwe û hazirtiyê xwe jî kirin û Ji ber rewşa ewlehiyê û ewlekariyê, ji ber ku dijminê Tirk car carna li ser rêk hat xistin, li navend hat xistin, carkê kar hat sekinandin. Lê carek din me dîsa kar berdewam kir yanî. Ji xwe di hundirê em ê bêjin çar meha heta pênc meha kar û xebat jê re hat kirin yanî. Di aliyê cil û berg de, ji aliyê dîkor de, ji aliyê lîstikvaniyê de, ji aliyê dansê de. Ji xwe di hundirê ve jî wek dibêjin koreografî tê de heye, wek dibêjin reqsek tebîrî jî tê de heye, reqsên tebîrî tê de heye. Ji ber ku ev karaya jî wek rengekî şanogertî hatiye cara yekem li vir çêdibe û him jî sînematîk jî yanî hîn sînemayî jî. Û him jî wek klîpê hatiye. Cara yekem bi rengekî wilo li Rojava li karkî wilo çêdibe, hebekî zehmet bû yanî. Cîna jê şanogertî lazim bû, wek bêjim mubalexe over di herekê de lazim bû û carna jî awirên çav û meş û axa yanî nerîn gerek rengekî sînema bû yanî. Ji xwe zehmetiya wê ji cem e ji filmekî jî hîn mestir û hîn girantir bû. Ji xwe di vir de jî em dibêjin destê her kesî sax be, her kes karê xwe kir, karekî fedekarî bû. Beşê me nî wek bêjin di hundirê kon de û ê mezinê kîkan û milan yanî ew rûspiyana em spasiya wan dikin. Giş temen mezin bûn û xwedîket bûn, rojane tevlî prova dibûn, tevlî sporê dibûn. Û heta mamoste Roj da ew jî cem e kar dikir ew jî ser wê koreografiyê ser wê herekê jî sekinî. Ew jî bêtir li ser riqsa tebîrî û afirandina dansê sekinî. Belê. Em werin cuma înan em hinekî di alî dansê de ji we jî nas bikin. Mesela perwerde û proveyên we çawa bûn? We bi xwe jî mesela zehmetiyên çawa jiyan kir? Li gor mesela tiştê ku Şêrwan gotiye ev ne wekî klîp tê xuyanîkirin, kurte film e, bi rengekî sînematîk hatiye çêkirin, bi rêbazekî tê de şano jî heye, hem jî klîp e di encam de. Ev hemû tiştê ku di nav hev de hatin komkirin û bû berhemeke hate belavkirin. Bêguman di alî dansê de jî wê kedekî pir mezin hebe. Hinekî nirxandin ji bona wî ji bo me bikin. Rastî çawa bû? Çar meh teqrîben prova hebû. Yanî her rojî deh saet me prova dikir. Wek me got pirçekî zehmetî hebû çima ji ber ku dans û şano û sînematîk hebû. Yanî tiştekî cuda bû, tiştekî nû bû ji bo kesên ku tê dikar kirin. Hin kesên hebûn jî nizanîbûn dans çawa yê, nizanîbûn lê bi alîkariya mamoste Rojda Dindar e ji bo dansê û alîkariya hevalê me Şêrwan Şêrwan Melle ji bo şano me pêş xistin rastî me gavên gelekî baş avêtin. Astengî hebû wek me got lê baş bû piştre baş bû hêdî hêdî em fêr bûn. Dema ku projeyek din jî çê bibe hema me tiştên sereke dîtinin yanî nema pir zehmetiyê dikişînin. Ji bo wê pir baş bû ji bo me. Weke me got deh saet prova hebû. Yani ev tiştên tenê zêde têr hebûn. Belê. Ama em bêjin li gorî tiştê ku hate belavkirin heta astekê bi rengekî baş bû. Yani rixmî kurt û kêmasî tu bike neke wê her û her jî yanî hebe ji ber ku mesela em her tim wê jî dibêjin temenê vê yeka hanê temenê van kesayetê hanê di alî xebatê hunerê de be, di alî xebatê yê dans de be û her wekî din be, ne ne ji bi rengekî pispor hatiye xwendin mixabin, hem jî ne bi rengekî profesyonel hatiye perwerdekirin û ew kirin ji bo ku berhem derkeve. Lê di encam de tiştê ku niha li Rojava tê kirin wekî klîpa Derwêş û Edûlê ti kesî qet nekiriye. Ev yanî ji serkeftinên bi û ji berhemên yên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye. Ji bo dibêjin gelekî spas ku beşdarî bernameya me bûn. Destê we sax be. Destê we sax be ji bo ew tiştên xweş ku we da pêşkêşkirin. Destê te jî sax be Şêrwan li ser wê lîstikvaniya te yî balkêş rastî ku te di riya vê klîpa hanê de ji me re da pêşkêşkirin. Û bêguman îro ne tenê em ê bi xwe spasiya we bikin li ser vî tiştê hanê, Nifşên bê wê spasiya we bikin li ser van berhemên ku we qet jî evîn û efsane û destanên wisa nedan ji bîr kirin, bêguman di xebatê xwe de we ew kiriye. Tiştekî bibêje Ez dixwazim tiştekî bêjim. Ji xwe mero şerm dike wextê mero behsa dibêjin û rola derwêş û rola sereke yê. Ez qet devê nerînê lê nerim yanî nerîna min de ev kar ne tenê ê derwêş û edûlê yê. Ji xwe em spasiya Keda her kesî dikin vî karî cihê xwe digirt. Nerîna min de ê qehremanên herî mezin û derwêşên herî mezin hevalê me nî Gilpişk Kamîrê bûn. Hevalê me nî dîtbarî, hevalê me nî dîkor, derhenerê me, kesên ser muzîkê, belavkirina muzîkê û afirandina muzîkê mamosteyê me nîn hêja û hevalê me nî hunergehê. Nerîna min de ew qehremanên herî mezin in, ew derwêşê vî karî ne. Ez spasiya wan dikim. û ez spasiya her kesî gi kedek di vî karî dikirbi. Ji xwe Hunergeha Welat demên pêş de wê karên hîn baştir û hîn xweştir jî li dar xin. Em ji bo xizmet in yanî bo xizmeta hunerî ya Rojavayê Kurdistanê û ya her çar perça jî. Belê. Ji xwe me ev pirs nekir got pêşerojê de ka hûn ê çi bikin ji ber îhtîmal heye belkî hûn niha nikaribin ji bona wê tiştekî bibêjin. Înana ji ber ku em bêjin Şêrwan tiştekî di axaftina xwe dawî digot tu jî bixwaz tiştekî bêje di dawiya vê bernameya me de. Belê ez spasiya hevalê xwe dikim. Weke Şêrwan got spasiya cil û berg rastî pir teebî me re gelekî westiyan. Spasiya endamê ê muzîkê dikim. Dîkor weke ku spasiya em gelekî ji weke kesên ku pişt kamîreyê hebûn ji ber rastî gelekî me westiyan. Di berê prova piştê prova di dema kêşanê de spasiya gelekî mezin ji wan dikim. Spas ji bo we jî ji bo stêrk. Gelekî spas dikim. Dubare spas kir ji bo beşdariya we. Spas. Gelekî spas. Bînerê me em diçin li dosya xwe ya çîrokên zaroka temaşe dikin. Di vê de re dubare spasiya her kesayetê ku li ser vî xebatê hanê têkoşînê dike. Ji ber ku ev xebat ne xebatekî hema wisa ji rêzê ye, xebatekî bi têkoşîn, bi berxwedanî, bi ked û qehremaniyekî pir mezin têye çêkirin. Ka em biçin li dosya xwe temaşe bikin û bi mijara xwe yê duyemîn em li we vedigerin. Temaşevanê me yê xoşewîst roj baş, hemû katê we xweş bin, em hêvîdar in em û hûn demek xweş bi dosya çîrok bi hev re bibûrînin û em sûdê ji van çîrokê xwe bigirin û ji van serpêhatiyên gelê me û gelên cîhanê. Belê. Dibêjin zeviyek hebû, bîstanek. Ê du bira tê de li hevdu par kiribûn, gelekî ji hev hez dikirin, gelekî ji hev qenc bûn, gelekî qedrê hev digirtin. Di nava wî bîstanî de, di nava wî bexçeyî de jî çemekî wilo pir hêja û delal di nav re derbas dibû. Ji vî alî av wan fêde jê dikir û ji vî alî fêde avê li wan dibû. Lê dem çû dewran bihurî dibêjin di nabêna wan biraya de hinek wilo nakokî çêbûn û hinek nexweşî çêbûn û hinek tevlihevî çêbûn ji hevdû pir aciz bûn. Dibê giyan astekê û derecakê ku ji hevdû qut bibin bêminet bûn. Û ev li dinyayê û li cîhanê tim diqewim û çêdibe. Di bêban yekî kirine xuyayê ew camêraya di navbera wan de û di nav wan de dijî û gelekî xêrxwaz û qenc bû. Banê kirî yekî ji wan bira got tu dizanî çi bi me re çêbûye? Got belê ez zanim. Got di nav me de gelekî pirsgirêk xerab bûye. Tê di nabêna min û birayê min de tê. Wilo dîwarekî çêkê ti qene ne ez wî bibînim û ne ew min bibîne. Xelas hew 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 em ji hev pir aciz bûn. Dibê ew camêrê han dire dibê bela bela xuya dike hendesyar bû hoste bû ji wî ev tişt xwestin. Dibê dire difikire dibê ka çawa ez ê tiştekî bikim û ez ê hawakî bikim ku ev birana ev pirsgirêkê di nava wan de çareser bibin û bigihên Xweşîkê û ev nerehetî ji nav wan derkeve, pîlanek tê bîra wî, xutak tê bîra wî, dibê ez ê bimeşînim. Ji dêvla ku dîwarekî wilo neçar û zehmet ava bike ku wan ji hev cuda bike û veqetîne, di rê li ser wî çemî pirakê çêdike, wek bi erebî jê dibêjin cisir pira, dikare ji vir bi hesanî her wir û ji wî alî bi hesanî bê vir li ser çem û zehmetiya derbasbûna di nava çem re jî ew jî nema û li dora wê ji wilo gul û rîhan çandin û xweşî çand û gelekî wilo hendesak xweşik da dora wî cisirî wê pirayê ji ber ku nêta wî însanekî paqij bû dixwest di nav wan de raforma çêke û xweşiya çêke. Dibê piştî xelas bû qediya çû elmetê wan kir, go, Wa me ew tiştê we ji min dixwest min çêkir. Dibê ew ji qêl cîkî dûr bûn hatin nerînê wey gidî ji bedêla dîwarekî go bibe fesil û cidatî wan ji hev qut bike pirak çêkirî ca pira mero digihîne hev ne mero ji hev qut dike Dibe sedemek ku mica mirov ji dûr bigihê hevdû. Dibe wan bira ji hevdûr gotî, dibe yaw min ji vî hosteyê re got, min ji vî hendesiyayê re got, got min got dîwarekî çêk ti qene em ji hevdû qut bibin, got birê min xuyayê gotî pirake çê ji bo me hevdû qut nebin. Birê di jî wilo got. Got birê min jî got em bi şertê ku em ji hev qut bibin me got dîwarekî di nav me de lêk dibê çûyî pirak lê kiriyê di wir di dilê her du bira rehet bû û ew êş û nakokiyên di nava wan de nema û hatin li hevdu himêz kirin û li hev hatin bi sedema ew kesê camêr ew kesê xêrxwaz Ew ê ji dêvla ku dîwarê cudatiyê di nava wan çêkir, pira gihandinê di nava wan çêkir û bira ji hevdu qut nebûn. Em hêvîdar in di nav me de, di nav gelê me de timî pira hebin, em bigihên hev û kesên xêrxwaz û qenc û camêr mîna vî hosteyî ku di nav mirov de xêrê bixwazin ku em timî ji hev aciz nebin û em bigihên bi hevdu re çareseriyên xweş û em bigihên înşa Allah. Demin xweş. Temaşevanê xweşewîst wilo em gihan dawiya vê çîrokê, em hêvîdar in gi hûn û em tev de em sûdê ji wan bigirin ji ber gelekî îro em hewceyî wilo ne ta carek din em hevdû bibînin, dema we xweş be hûn di nav xweşiyê de bimînin. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe ya çîrokên zaroka jî vegeriyan bi mijara xwe yê duyemîn em li pêşberî we ne. Di mijara xwe yê duyemîn de balê dikişînin li ser helbestvaniyê. Bi xwe jî kesayetek li gel me li stûdyo amade ye, kesayeteke navdar e di nava beşê helbestvaniyê û hunerê de li Rojavayê Kurdistanê. Geleke hunermend berê xwe didênê yê helbestên wî dikine stran û stranan didin belavkirin û pir helbestên mamoste jî bûne cihê navdarkirinê di Rojavayê Kurdistanê û li ser asta Kurdistanê bi giştî jî. Mamoste ew bi xwe Îmad Hemdî ye, helbestvan û şêwekar e. Ji bo te dibêjim roj baş mamoste. Ahla û sehla roj baş. Çawa rewşa we çi ye? Baş elhamdulillah tu sax bi. Gelekî spas dikin. Spasiya we dikim. Beriya em tiştekî bipirsin bi helbesta te ya Qamişlo em ê bernameya xwe dest pê bikin. Tê ji me re wê bibêje paşê bernameya xwe gav bi gav bi te didin meşandin. Kerem bikin. Dev ji Qamişlo ti carî Dev ji Qamişlo ti carî naqerim warê min e Wek welatê xwe li ku de zê bibînim na tune Dûr kevim jê bes di roja bêhedan im bêhedan Şev li min salên dirêj in roj li ber sala çin e. Van şevêrka, van civatê xwe ji bîr nakim ti car. Hogir û dost û hevalê min hene lê bêjimar. Soz min da jê nagerim ez, ger serê min tê here. Ma çi şêrîntir ji axa. Ez li ser çêbûm hawar. Ez ti car pişta xwe nadim vî welatê xwe y delal. Ma bi wan çi bikim buhara zer bihuşta bê heval. Dil mi dayê ma ji niv re dikarim Dil mi dayê ma ji niv re dikarim jê dûr kevim. Hez dikim jê ez çi bêjim roj bi roj û sal bi sal. Vir welat e, vir welat e, vir bihuşt e, na ne bes ax û kevir. Qet rehet nakim dilê wan dijmina naçim ji vir. Vir bi xwe warê ceger xwîn, vir cihê bavê felek. Ma di dil de hesreta wan, dil kula her du nemir. Ez bi Qamişlo xuya me, ser bilindim nakevim. Lê dema jê dûr dibim ez wek pela li ber ba kevim. Min bi ar û agirê wê sot li xwe cerg û hinav. Ma li ser hêsir dihêlim yek şevê ez rakevim. Ber dilê min pir buha ye min nedî wek wê bedew. Çû heta sax im evîna wê di dil ma bê derew. Ez ji Qamişlo çiqasî hez dikim zêr û pere ma ez ê çi bikim bi wana. Tev min avên bes me ew Tev min avên bes me ew. Gelekî spas dikin. Destê te sax be ji bo vê helbestê. Mamoste tu bi xwe Îmad Hemdî ye. Ji bajarê Qamişloyê ez bawer dikim. Ji vî bajarî ye. Ji ber wê jî te helbesta xwe ya yekemîn ser Qamişlo ser Qamişlo got. Em hinekî bêtir kesayeta te nas bikin. Tu bi xwe helbestvanekî navdar e di nava civaka Rojava de. Pir helbestvan hene berê xwe didin te, helbestên te ji bona xwe dikin stran û awaz dikin û belav jî dikin. Beriya her tiştî hinekî ser temenê te yê helbestê nas bikin. Mînak te kengî dest pê kiriye? Ez wego te got ji Îmad Hemdî min, ez ji bajarê Qamişlo min. Di sala heftê û siya ez hatime dinyayê. Di not û di dua de bû, niza di not û siya de bû. Min dest bi helbestê kir. Û heya berî sê sala jî ez berdewam bûm. Bes bi rastî vey sê sal ez piştkî wilo sekinî min. Gelek ji hunermendê ê devera me helbestê min stran elhamdulillah. Dîwanê min dîwanek tenê dîwanek tenê çap kirine. Stranê gobûne helbestê gobûne stran min nekirine dîwanê. Yani ê dîwanê de bes welat bêjim di do sê ê mamoste Sefqan stranê ew di dîwanê tene û yek di do ê mamoste Îmad Darî. Bes ê minî di ê got notî di di 2000 wan çaxa di ew helbest min nekirin dîwan dîwan navê dîwanê navê Leylan e. Ev tenê te kiriye dîwan? Tenê ev kiriye. Ev Leylan a qîza minî şehîd ket teqîna Qamişlo de. Min ser navê dîwan çêkirî. Belê. Bes ev jî dor 160 heftê helbest tê de ne. Tê de hene baş. Û berî ana ji min gotiye zêdî 200 helbestê min jî teqîna Qamişlo çûne û. Tê de çûn. Erê tê de çûn. Mal giş wêran bû. Aha. Mala te di wî cihî de bû. Cihê ku teqîn tê çêbû. Teqîn li devê deriyê min xwe bû. Devê deriyê te bi xwe çêbû. Keça te jî tê Leylan tê çû. wê de şehîd. Ew jî helbestên min te dî çi tiştên min tê de hebûn ew jî wêran bû. Şolê 200 helbestî. Tiştên jê dihatin bîran be bes kêm yanî bes gelek tişt nayên bîran be. Belê. Kam helbestekê din godarî bikin ji ber rastî hejmara helbestê got îro ji me re bêje pir in. Hemê helbesta jî godarî bikin, hemê kesayeta te jî nas bikin. Belê. Tu bixwaze niha çi helbestê ji me re bibêje? Ez ê helbesta a Kîjan helbestê te ji me re bibêje? Helbesta Çûm bixwazim. Çûm bixwazim. Kam lê godarî bikin? Kerem bikin. Ez çûm bixwazim dîlber ji bavê Ez can bi qurban rind û ziravê Ez çûm bixwazim dîlber ji bavê Ez can bi qurban rind û ziravê Jê hez dikim ez soz be li ser min Yan dîlbera min yan jî min avê Çi bikim nedan min bav û birê wê Dîsa di dil de ma agirê wê. Çi bikim nedan min bav û birê wê Dîsa di dil de ma agirê wê. Nana bi carek wana nepirsî Ne li hêsirê min ne li hêsirê wê. Her du dilê wan hişk in ne nerm in. Bav û birê wê soz dan li ber min. Her du dilê wan hişk in ne nerm in Bav û birê wê soz dan li ber min. Wê her bihêlin ta ku hebin em Bigirîm li ser wê bigirî li ser min. Soz dane wer em dilkul bimînin Soz dane wer em dilkul bimînin Carek bi hev re gulkê neçînin. Yek bû birîna her du dilê me. Yek bû birîna her du dilê me. Ana nizanim bê çend birîn in. Ana nizanim bê çend birîn in. Dubare gelekî spas dikin mamoste destê te sax be. Mamoste ez hinekî wê jî nas bikim. Yanî kesê helbestvan, kesê ku karê helbestê dike, kesê ku Tu bi xwe şêwekar e jî. Me pir resmê te dema ku te ji min ser WhatsAppê şandin destê te ji bona wan jî sax be. Pir xweşik bûn. Belkî derfet nebû ku îro te bîne stûdyo ji ber ez bawer dikim resmê te kesayet dixwazin û dibin jî. Dibin el cem xwe li malê nahêlim. Erê. Erê yani li cem te tune bû sedema wê jî rast. Tune bû erê wala hebana min yanî ba. Erê. Îja ez dixwazim wê pirsim mamoste. Kesê helbestvan be, şêwekar be, hunermend be piştî bûyereke ji jiyana xwe Ew dike, dibe helbestvan. Yê te mesela çi bi te re çêbû heta ku te nas kir tu bi xwe helbestvan î. Yanî mînak ez bêjim piştî evînekê bû, piştî bûyerekî bi êş û xemgîn bû, piştî bûyerekî îhtîmal bi kêf û dilşadî bû. Çi bû? Xwedê û got te got piştî evînkê bû. Îca çilo piştî wê evînê jî ez çûm Helebê. Ji bo xwendinê ez çûm. Ê gava îca dibû ku tu bê xerîbî jî dikeve ser de. Evînî û xerîbî dikevin ser hev de. Wê çaxê min dest bi helbestê kir. Ez dibêjim belkî di neqeba not û di dua not û siya de bû. Tu dizanim ewla mero dest pê dike, mero hema çi gotina datînî ji bi mero xweş e, mero dibe qey mero bû helbestvan. Şixulê sê salan wilo tişt nedatanîn. Heya vê talî îca wek ro bi ro dibê min xwe dîtin û helbesta min helbestek rast e. Û min da hunermenda. Tê bîra min di not û hefta de Helbesta min ê ewil bû bi stran wê çaxê hunermend Merwan Sebrî stran çi kêfa min hat. Min bel'et kirûn û min ji hevala û ji dostar min digova helbestek min derketiye. Bes piştî van sala ce ket û tibê me di helbestê di warê helbestê de me kar kir me kar kir. Em tibê elhamdulillah ana helbesta me helbestek astek gelkî bilind inşallah. Belê. Hejmara helbestê te yê evînî bawer dikim pir in ne? Pir in bêtir in. Pir in. Ji ber wê jî yanî tu bike neke car carna bûyerê kopter çêdibûn belkî te ew kirin helbest. Me ew kirin helbest û bine yanî carna jî yanî erê bûyer meror çêdibe. Bes ne şert e tu ser bûyerê bi xwe de bi xwe deyne yanî. Bes wek hestikî di mero no mero ez deyne. Û carna tiştin hene jî bi rastî ez ê bêjim yanî. Ana gelek helbestva helbestvan nabêjin. Ne şert e tiştê ez deynim ino bi dilê min bim. Erê. Carna tişna jî em datîn gor dilê xelkê. Ji ber ku em ne ji xwe tenê datînin. Belê. Ji xwe û millet datîn. Tiştin helbestin hene. Hay ana helbesta par min gule dî a mamoste Sefqan Stira. Ê min hayê wilo jê tune bû yani min tişkî wilo balkêş tê nedî min ew jî wiko helbest. Ê wî naş xwe xweş dî. Û stira û gelkî maşallah yani pê derke erê bi gelkî bela bû ew. Fe ew got min got helbestin hene bi dilê hinkan in belkî ne bi dilê me bin. Divê ji bo wilo min tim wî dayê mero tê xibala xwe no gor dilê xelkê jî me tişnadên ne bes hema gor dilê xwe. Belê. Lê ema heta astekê ez bawer dikim heger ku belkî ne li gorî dilê te be jî ema yanî tu bike neke hestê te yî ma. Erê hestê te ne gotinê te ne ramanê te ne. Em dixwazin tişkî wilo dibê tişkî paqij derkeve. Ji ber ku a dawî ser me bê hesîb. Bêguman. Belê. Te behsa geleke helbestan kirin ku gelek hunermenda ji te stendiye yek jê ya mamoste Sefqan ji te stendiye par ew derxistiye. Mamoste Sefqan. Mamoste Sefqan di helbestê min strane. A par min gulê dî û a vê talî ji ewa dê ma ez ê çi bikim bi wana hêsirê çavê telê min dilê xwe da te îro ez çi poşman im belê. Dev ji min berde nema ez tê me xapandin ji nû ger ji te pê ve nebin gul ez te bîn nakim gulê. Ev her du stran in. Mamoste Îmad Darî gelek helbestê min strane. Bi rastî min gelek sala spêr mam. Em hinek cewab awaz jî kiribûn. Û gelek hunermendê ê devera me jî weke Adnan Seîd bû, Merwan Sebrî bû wê çaxê, Luqman Darî bû. Kî kî nema tê bîra min, belkî mamoste Etîdal bû. Ew ê devera me wê çaxê ew bûn. Wana ji min re yani bes îca wê çaxê çilo salê her hunermendkî kasêtik dadixist. Erê. Kasêt cana jî kasêtin Temam helbestê me bûn. Deh stran tê de bûn. Ana tu dinare her hunermendek her pênc salan ema helbestkê distrî. Belê. Rastî vî tiştî hiştî em jî sar bibin. Gava dizane bi dernakeve dernakeve mero jî sar dibe. Belê. Ama hejmarekî baş ji helbestê te derketiye. Hejmarekî baş ji hunermendan girtine û kirine stran baş e yanî heta asekê. Û mamoste Ömer Alûcî navê Rêzgar ew jî di not û heştadê. Kasê tev ame bû. Belê, kaset kamil giştî tev ame bû. Ya helbestê te bûn. Belê. Ama te gavnî baş Lê mixabin, mixabin wek tu bê gaznê min ji mamoste Rêzgar heyî. Belê. Çû ser îzaa boyer jê pirsîn go ma kesî bi ter alîkarî kirî go na na ebeden go ez helbesta dim xelkê. Belê. Qala em helbesta min jî nekir navê min ew hele ew kasêt sûretê min jî ser e. A not û 80. Belê. İhtimal heye bine yani ez şekî bêjim carna mirov xwe ji bîr jî dike. Erê carnan yani. İnşallah ji bîr kirin. Belê. Yani ihtimal heye wisa be. Ji bo wê jî mamoste. Ji ber ku wê kasêtê nav û deng da. Belê. Yani ihtimal heye wek min got carna wisa carna bûyernî dî derdikeve Tiştên wisa di jiyana insana de çêdibe. Lê ez wê dikarim bêjim yani heger ku keda te winda biçiyaya li gor wî heta suretê te jî danetnî ser kasetê ne wisa ye. Erê wê çaxê ye. Wê çaxê. Belê. Mamoste em helbestekî dî godarî bikin. Derfet hebe kerem bik. Pîroz be îro. Pîroz be îro cejna me Kurda. Dijmin bi carek bimire ji derda. Hawêr binêre çawa me îro ala te daxist a xwe me hilda. Çavan veke xweş dijmin binêre zanim ji qehra lêvan dihêre. Xaka welatê Kurda bibêje talî ji terma yan ma ji kêre. Cejna welat e, cejna welat e dîlan e dîlan. Rakin serê xwe eniya bi xwêdan. Desta bidin hev win tev birane. Daxin bi hev re ewra ji ezman. Xwîna şehîda wan pekrewana. Derdê bi sala hêsrê ciwana. Xwîna şehîda wan pekrewana. Derdê bi sala hêsrê ciwana. Zindan û lêdan êş û xizanî. Vala neçûyek îro ji wan a. Vala neçûyek îro ji wan a. Gelekî spas dikim dubare mamoste destê te sax be. Mamoste em vê mijara ya ku giring e Hunermend xwedî li helbestvana derkeve di vî milêhanê de û helbestên wan bikin stran ji bona xwe. Ev yeka hanê mesela ez bêjim heta astekê helbestê te bûn stran. Lê gelek helbestvan hene mixabin yek ji helbestê wan jî yanî nebûye stran. Di vî milêhanê de dema ku wisa alîkarî di navbera helbestvan û hunermenda hebe çi qeysî baş e? Ku alîkarî hebe wê strana kurdî gelkî gelkî li pêş keve. Bes ew alîkarî tune bi rastî û alîkarî min e destpêka wê ji kê tê xwestin. Ane ê helbestvan wê xwe bide xuya. Bes piştî xwe da xuya divê ê hunermend lê bigere. Divê ê hunermend lê bigere. Ê heyf yanî ez dibînim ê hunermend gelek ji wa ku helbesta distirên ya wê helbestê doskî xwe bistirên ya helbestî yekî ji mervê xwe bistirên ji malbata xwe bistirên lê li helbestvana nagerin ebeden. Ev tişt hiştî hiştî yanî ku ê helbestvan jî lê sist bibe û lê sar bibe. Yanî ev ê hunermend kar tişt nabistirên ku ne helbestin. Ne helbestin. Ê çima tu wilo dike ma wa helbestvan cem te hene û elhamdulillah gijî belaş in. Cem me Kurda tiştek nagê nakeve bêrîka ê helbestvan. Ji xwe re helbesta paqij bib. Tê wî jî rake û tê jî pê rabe û got te got alîkarî baş e û wê strana kurdî jî li pêş keve. Çima vî tiştî nakin ez nizanim. Ev pirs gerek ji hunermenda te bike bi rastî. Belê. Yanî bê guman dema ku alîkarî hebe ew helbestvanê hanê jî li ser berdewam dike. Yanî emrê wî yê helbestvaniyê dirêj dibe. Rast, rast. Ne dema ku paşguhkirin hebe belkî sar bibe. Ana ez bi zêdî sed helbestên bûn stran jî bes dîsa jî got ana gelek ji helbestên her sal derketine her sal derketime ez ne disekinî. Erê rast e. Û belkî îbda yanî afirînerî bêtir jî biba ya. Û tişkî dî jî hey bir ernarim hunermendê got piçkî bi emrê xwe nêzîkî mero yanî hîn ciwan e ewa piçkî bêtir gava davê ji bi aliyê helbestvan. Lê ev hunermendê nav û deng dane Ew niza gor navê xwe dirin û xelas me nav dayî û em çûni dam xelas nema ji me re lazim e. Ew nizanin belkî demek bê inşallah wê xelk li ser helbestê warûnên bê ka çi distiran. Îca em bi hêvî ne em bi hêvî ne bi rastî wek dostanîkê di neqeba ê helbestvan û ê hunermend çê bibe ji bo di xidmeta helbest stranê de. Belê. Ka em ê li helbestekî dî guhdarî bikin û bi helbesta te jî paşê bêguman em diçin li dosya xwe ya gotinê pêşî ya temaşe dikin. Mamoste ji me helbestekî dî amade kiriye ka em hev re lê guhdarî bikin. Nebêj min ez ne xayîn im. Nebêj min ez ne xayîn im belê xayîn tu xayîn e. Heger ê min te nabînim, li jor ma ew te nabîne. Guneh êdî çi bû bêje, çima îro te ez hiştim? Tu car ahê dilê min ew ji ter namîne, namîne. Ne wek te ez ne bê soz im, ne bê bext im, ne bê ol im. Evîndar im tu carî ez di bin dara xwe nakolim. Tu car ez te ji bîr nakim ne çend sal a heta sax im. Ji ber derd û kul û jana belê nayim ne daholim. Evîn ceng e, evîn ceng e dilê min ew nebê soz e xwe vekişîne. Te go sor e min go sor e, te go şîn e min go şîn e. Nebê soz im ji çavê te. Tu carî naweşînim. Nebê sozim ji çavê te tu carî naweşînim ez bera tu hêsirê xwînî ji çavê min biweşîne. Heta doh em li ba hev bûn. Kenê do bû girî ana. Heta do hem li ba hev bûn kenê do bû girî ana. Mi bîr nedibir li te îro bipirsim ez ji kerwana. Te talî dev ji min berda, te soza xwe bi cî nanî. Erê sax im, erê sax im dikenim lê li kenê min nenernana. Erê sax im dikenim lê li kenê min nenernana. Gotinên pêşiyan Me di dosya xwe de du gotinên pêşiyan yê bav û kalan ji we re amade kiriye. Şêr şêr e, çi jin e, çi mêr e. Naveroka bwêja me dibêje, Di jiyanê de ne tenê hêz ji mêran re ye, lê belê hêz ew hêza ku di can û hundirê mirov de tê dîtin. An ku em bêhtir bidin zelalkirin ku jin jî weke mêr bi hêz e û dikarî her tiştî bi hêza xwe bide avakirin û afirandin. Bav pişt e, lê dê her tişt e. Naverokeke xemilandî û xwedî wateyeke pir kûr di vê gotinê de tê dîtin. Bi wê jame dibêje, bav di jiyanê de ji keç û kurên xwe re dibe pişt û kar ji dervayê malê dike da ku zarokê xwe rake û wan bihêz bibîne. Lê dê di jiyanê de ji zarokê xwe re dibe her tişt, wan mezin dike, têr dike, derman dike. Bi roniya çavê xwe mezin dike û xwe li ser wan pîr dike. Her çiqas bav ji zarokê xwe re pişt be, lê dayik dibe her tişt ji bo wan. Ger bav diçe ser dilovaniya Xwedê jî, dê ji zarokê xwe re dibe dê û bav. Bînerê me ji xwe em ji dosya xwe ya gotinê pêşiya jî vegeriyan em mijar û helbestê xwe her û her jî berdewam dikin. Mamoste em piçekî behsa jiyana te û şêwekariyê jî bikin yani em wê jî ji bîr nekin. Şêwekarî te kengî dest pê kiriye û li gorî risimê ku te ji mir şandin bêtir bi reş û spî Tu fehmê çê dike. Fehm û risas. Fehm û risas çê dike. Behsa jiyana xwe şêwekariyê ji me bik. Zanê min berî ana jî gotî ez gava biçûçik bûm hîn ez medreseyê de bûm wê çaxê min risimand. Wê çaxê min helbest dane tanî. Risim bû. Heya ez çûm zaningeha Helebî min dest bi helbestê kir. Min dest bi helbestê kir îca min risim sekinand. Ez karim ji te bêjim wana belkî tu mîna ecîmayî şûlê 27 salan min risimand. Di 2020 de û 2021 de bû. Yani berî sê çar sala ne hele rismê vegeriyan şêwêkariyê. Û elhamdulillah belkî te dîtin yani asam tê di başê. Gelkî baş. Bi risas û fehmê. Wekî de ev tiştê ji min tê ev bi rastî. Wekî de bi rengê di mesela zeytî ma zeytî ez nikarim jêr dê mesrûf jêr dê. Û ez jî ez xwe dibînim min wek dibe wek dibe li emir li me çû nema lê hêjayî. Ana hîn hûn ciwan in. Hîn emr heye. Û ew navçiyê tê wî suretî bi çêke û tê pêr biteabe taliya tarî kes nakiriş. Kes nakiriş. Belê. Îca carna jê êw go hege hinek ji min bixwazin dost in heval in ez ji bo wana çê dikim hew. Belê. Mamoste di aliyê xwe yê madî de yanî yanî huner Huner bi giştî ha ne tenê em bêjin helbestvanî û şêwekarî. Mixabin di wî milê hayê de pir di aliyê madî de pir qelsbûn tê de hebû. Ji sedema wê jî civaka civaka me her tim bi çavekî wisa ku ne hewce ye lê dinerî. Ev tiştê hanê rê li pêşiya te û helbest û şêwekariyê girt ya na? Rixmî ku tune bû jî te berdewam kir. Welleh carna jî ez ji xwe re dibêjim ez êm sebra min sebir Eyûb im. Bi rastî bine pêşketin ti carî çênabe. Ku madên meselê tune bin. Ana ez ê çilo li ser helbestê rûnêm û ez ê bûyê hestî ez ê deynim û ez zanibim gelek tişt min kêm in. Ma ne wilo ye. Bes gava min zanîba helbesta min wê bê firotin. Ev tişt tişt ku mero jî bêtir bişide. Yani bera salek, du sal, sê sal mero belaş deyne. Ev 33 salê min. Û ne bes wilo ana di hunerê de hem tişt bûyî pera. Ê muzîkjen muzîkjen bê pera çê lê naxe. Hunermend heflakê çê nake bê pere. Ma yê feqîr helbestvan tenê ew jî kabine kengî xwedê lê tê rehmê. Û dîsa jî xwezî wekî dî jî qedir hebaya. Ana ji dev pera jî biqer wekî dî jî xwezî qedirê wî hebaya. Li tiştê belaş dibê bêqedir e. Tiştê belaş bêqedir e. Li ê helbestvan nerin ane ê hunermend. Got serokek li wir rûniştibû yekî helbestvan gerek xwe bavê ji ê helbestvan her cem ê helbestvan ê helbestvan jêr lazim e. Lê li cem e ne wilo ye. Qedrê helbestvana kêm e. Ê min belkî ana ge qedrek hebe jî yeqîn bikine ji bo helbestê. Ez wekî di endizyar im. Ez dixwazim ez qedrekî ji xwe re çêkim. Bes yanî ez karim ji te re bêjim ê helbestvan negiyayê heqê xwe negiyayê heqê xwe. Dibe ku dibe ku di pêşerojê de di nava nifşan de te dî çawa niha em gelek helbestvanên kevnar ji xwe dikin mînak ne wisa ye. Navê wan her û her wê hebe yani tu jî ji wan helbestvanên bi qedr û qîmet e bêguman di nava civaka Rojava de ji her kesî jî ne wisa baya yanî îro ro tu nedibû mêvanê bernameya jî ne wisa ye mamoste. Yanî bêguman qedrê we her û her jî berçav e li dewsa xwe û di cihê xwe jî de ye. Sav e bes ne gor me dixwest ne gor me dixwest yanî kêm e. Yanî ana û gote go. Em ana helbestvanê ê çûn ber dilovaniya Xwedê em qala wa dikin. Û em dibê ê berê çima guh nedidan wan. Ê çima em guh nadin ê ana ê hîn sax. Wê nifşik bi dû me dibê ew ê jî gazna ji me bike. Û em man wilo. Gerek ne wilo be. Yani ihtimal heye yani tiştî hene mamoste di nava civakê de wisa kêm dimînin ama bawer be ku rojeke were wê ew tiştê ku kêm maye tiştê herî bi qîmet be. Berê huner kê huner dikir? Ne wisa ye. Rast mamoste. Hunera Kurdî kê dikir? Bes biner ana ew tiştê tu bêje hîn ez ciwan bim û ez bibînim ez ê bêtir wek hêzkê mir çê bibe ez ê karibim xwe hîn pêş dixim. Lê piştî ya emrê min çû ya piştî ez mirim nema tu fêdê dike nema tu fêdê dike. Îca em bi hêvî ne em bi hêvî ne. Ji çi kesî hebe ji hunermenda be ji millet be Piçkî bi çavkî mezin li helbestvanê xwe binerin û nivîskarê xwe binerin. Belê. Ya wî ka inşallah di rojê. Ka min helbestekî dî godarî bikin derfet hebe kerem bik. Çima şêrîn te nabînim? Heya çend ro xuya nakî? Çima şêrîn te nabînim? Heya çend ro xuya nakî? Ji ber derda dilê min bû hezar perçe. Ji perçakî. Birîndarim were ser min, birînê min nihin ger min. Were rûne li hember min bi dîna xwe tu min şakî. Nema karim tu pê zane, nema karim tu pê zane tenê dîna te derman e. Evîna te ne erzan e, gula sor û zer û xakî. Ji derba te birînkûr im, bi derda ez girantûr im. Ji derba te birînkûr im, bi derda ez girantûr im. Ez ê bimirim ji te dûr im, rihê min ma li ser takî. Ez ê bimirim ji te dûr im, rihê min ma li ser takî. Dubare gelekî spas dikin, destê te sax be. Mamoste te behsa teqîna Qamişlo kir. Ew bûyer te bi xwe anî ser ziman te got li pêşiya mala te çêbû. Zererê xwe yê madî û yê yê menewî yê canî jî da. Yanî keça te jî di sedema wê de çû. Di wî milî de ez dixwazim wê bipirsim. Bûyerên wisa dema ku di jiyana helbestvanekî mîna te çêbibe. Çi xweysî te xist nava rojeva helbestê xwe de? Te çi xweysî helbest ji bona bûyerên hew xweysî bi êş çêkirin? Wekî wê bûyerê bi hezarê bûyera jî di nava şoreşa Rojavayê Kurdistanê de çêbû. Bi rastî ez tim û daîm dibêjim. Edimana bûyerê wilo. Min ne şert e ez rabim helbestkê ser wê teqînê bi xwe çêkim. Bes piştî wê min gelek helbestê xemgînî çêkirin. Yek jê a Qamişlo bû. Yek jê a Qamişlo bes di rengê evînî de yê. Di rengê Yani gelek care meselana tu der hunermendin hen ya helbestvanên hene hema tiştek dibe cî de helbestkê ya strankê derdixin. Bi rastî ez ne vî tiştî re me. Ez ne vî tiştî û pêr û pêr hema tu daxib. Ji ber guhan ew piştî çend rokê dî piştî fitirak di xelk ji bîra bikin û strana te ji bê ji bîr kirin. Mero tişkê deyni go bimîni bi dûmê kevin. Teqîna Qamişlo çêbû e em giş xemgîn bûn e qîza min tê çû e zalayên birîndar bû. Bes ji min nayê xwestin ez ser teqînê bi xwe deyn min û va teqîn wilo bû wilo wilo na ez ser Qamişlo deynim. Ez ê yek ser evînî giran deynim. Erê ji ber yanî bi giştî Qamişlo bi giştî birîndar bû yanî ne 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 derûrî ez erê ne erê ne erê ez tim û dem wilo dibêjim. Belê. Ji bo wilo ez helbestê datîm ez datîm ji demek gelkî dûdirêj. Em ê niha li helbestê dî guhdarî bikin lê em dixwazin tu du helbesta ji me re bibêje. Çê dibe derfet heye kerem bike. Ez roj bi roj û sal bi sal Ez roj bi roj û sal bi sal hiç te dikim bêtir kubar Îro belê bêtir ji do Îsal bi sûnd bêtir ji par. Lê ez dikim bêriya te pir. Lê ez dikim bêriya te pir bê te diçe vala emir. Lezke were ba min bifir bê te bi şev nakim debar. Xweska te zanîba bi min ber hev didin ez û mirin. Xweska te zanîba bi min ber hev didin ez û mirin. Hîna tu napirse li min ax û hezar carî hewar. Bê te jiyan naçe serî. Bê te jiyan naçe serî roka sibê navê derî. Ago ji bîr kim te perî vêna nebêj qurban ti car. Ez roj bi roj û sal bi sal hiş te dikim bêtir kubar. Di ber min re dibûre. Di ber min re dibûre silavê tu li min nake. Min nas kir a dilê te, xuya ye tu hij min nake. Heger te hij min kiriba wilo ez nedikuştim. Heger te hij min kiriba wilo ez nedikuştim. Çi kim ez va xuya ye li cem te go netiştim. Silavê tu li min nake çiqas hişk e dilê te. Silavê tu li min nake çiqas hişk e dilê te. Ez im ê go dinalim çi xema te ye ê te. Hinav û dil mi dan te silavek te neda min. Hinav û dil mi dan te silavek te neda min. Ji ser çavê mi xew bir heta bê ber mi a min. Ji ser çavê mi xew bir heta bê ber mi a min. Dubare dibêjin destê te sax be, di helbestên pir xweş bû te ji me re anî ser ziman. Rastî yanî hejmarek hewqîsî xweş ji helbesta di riya bernameya me de hate gotin, cihê kêfxweşî, dilşadî û şehnaziyê bû ji bona me. Helbesta Şêrîn jî spas dikim ku te ew jî di riya bernameyê de got. Yanî dema ku min got ez Şêrîn bi te re me, te got zî helbesta Şêrîn di bernameyê dibêjim. Destê te ji bo wê jî sax be. Mamoste bixwaze di dawiyê tiştekî bibêje. Piştî heqoysa axaftin me dilê xwe jî ji hev dû re vekir. Hineke zehmetî û hineke acizbûyînê xwe jî te ji me re anî ser ziman. Bangewaziya te heger ku hebe tu ji me re Bi rastî ana yanî min di bernameyê gelek tişt gotin. Tiştê li cem hebû. Carna hevalê ji min re dibê tu gelkî gaz nadikim. Gaznî ez dikim ez ne ji bo xwe dikim. Gaznî ez dikim ez dixwazim ji bo pêşketinê ez dikim. Hana gava me qala hunermenda kir. Yani bi rastî ew çîka navbera hunermend û helbestvan de tune tune. Gava her du destê xwe destê hev xin wê helbestik xwe wê stranik xweş çê bibin. Gava me qala nû guh bidin ê helbestvan ji bo ew karibe tişkî xweş deyne. Ez giş ne ji bo xwe de. Wala ê me ez karim ez ji dev helbestê gişî biqerim bes rê bidin hevalê min ê helbestvan bela ew li pêş kevin. Ji bo bû giş jî di xidmeta helbesta Kurdî de yî û helbesta Kurdî jî di xidmeta çanda Kurdî de yî. Ew îca înşallah înşallah ê gul me guhdar bike. Di rojên bê de înşallah wek tu bê em bêtir li tişkî wek tu bê bêtir em li pêş kevin. Belê. Gelekî spas dikim. Wey sağ be, sağ mamoste ez jî spasiya we dikim. Gelekî spas. Û ez spasiya karmandê we teva dikim ser vê derfeta we da me. Û înşallah wek tu bê tiştê me gotibî gor dilê we be. Gelekî spas dikim ji bo beşdariya te. Destê te ji bona hemû helbestê te nivîsandiye sax be û spas dikim ji bo hemû axaftinên te. Dê bernameya me bi helbestekê bi dawî bike ne wisa ye. Em ê lê guhdarî bikin lê ez xatirê xwe ji mêvana bixwazim. Bînerê me ji xwe li vê dera dubare spasiya hemû mêvanên Ku îro bûn mêvanê bernameya Roj Baş Kurdistan spasiya wan dikin, destê wan sax be. Spasiya hemû axaftin û nirxandinê ku bi merdan parve kirin. Bernameya xwe bi helbestekî ya mamoste Îmad bi dawî dikin. Piştî helbesta mamoste jî dosya me çand jî heye. Di wê dera de em klîpekê ji wer din pêşkêş kirin. Li vê dera ez bi xwe xatirê xwe ji we dixwazim, ji we we dibêjim dubare roj baş, hûn her şad û bextewar bin. Ev çend sal dinalim carek ma te pirsî Ev çend sal dinalim carek ma te pirsî Ev dil her ji derda wek derya bi masî Piştî ku bi çava min sozê te dîtin Ma qeyzê ji nû ve bawer kim ji kesî Derdê min giran e barê min çiyak e. Ez bêjim nebêjim kes guh li min nake. Derdê min giran e barê min çiyak e ez bêjim nebêjim kes guh li min nake. Yara min ji xwe ew napirse bi carek nayê vê girêka derdê min venake. Piştî çi min nas kir ê xayîn ji ê baş. Piştî çi min nas kir ê xayîn ji ê baş porê min spî bû sed êş va ketin laş. Kî dost û heval e, kî îro neyar e. Piştî çi min nas kir kê hişt vegerim paş. Piştî çi min nas kir kê hişt vegerim paş. Thank you.